مرحبا جوارا تماشاوان عزیز ام ببرنامه که نو ببرنامه که تگوهری دی سال همبری ونه براستی ام گلک سپاس دکن جبو تماشاوان کو فکری خواه نیرنی خواه جمعه شاندنه براستی ام جی هول ددن کو لایقی وان گوهتنی و ببن دوین اف بری ده گلک سری لیدان چه بونه یکو سری لیدانه ام گلک سپاس دکن جبو سری لیدانین وان از هیوی دکم دمک کنده ام وان کسا لوی داری بکنم میوانی خواه و ام بوان را دمک خوش درباس بکن امینها صد درباس لیستکا خواه ببین لی بری اوی هوالین مین خوشک دلال و جوان هاتنه اموانا ناز بکن بشترا دست برنامه خواه بکن بله ريزان مرحبا تو بخير مرحبا هاتي مستعد انا بخير دا چاوني باشي باشم تو چای ما مستعد کی سپاس دکم گلک سپاس اجي گلک باشم بكورتاسي ام دكارن تناز بكن ريزان كي جكوات يا چدي به چكاري به ما مستعد ناوی من ريزان از جامدime و جامد tevli برنامه ودبم hemen demi de şunvarnasın Ali adım da bejun arkeolog o tevli برنامه ودبم peşi da juvereji spasya xwedikim jubo peşveçuna kurdi un برنامه ki usaqeş teruti jedikin gelek spas dikin şunvar nas yani arkeolog. Nizanım vaki haneki beji libame dgotin arkeoloji kurdiye şuqa. Dgotin art u kolandın yani arkeoloji. Tiştek sahiye gelim. Ez bawerim tiştekî wisa heye ji xwe em dizanin dîroka Kurdan jê kevne ez bawerim tiştekî wisa heye. Li edbejim piçekî mübalağa heye divirde. Em gelek spas dikin. Vaki din gotnek de hiye. Na mamoste sevalên xwe re jê serkeftin dixwazim. Di heman demî de Armanca me ne pêşbirke pêşveçûyîna Kurdî û bernameye. Helal beştera em jî ji te re serkeftinê dixwazin. Remziye merhaba. مرحبا بخير مامۆستا هاتي. نافخێرێ دەبێ Tu çawanî başî باشم سپاس دکەم bi kurtasî em te jî naz bikin ka remziye kê ye çi dike çi nake. بەێ مامۆستا ناوێ من رەمزیە ژمێردینێ me ez bermalî me bermalî yanî malê zarokê xol mala xwe dinêrim Bermaliya mala xwî. bermaliya mala xwe me di ber de jî karê berevkarina folklorê dikim lêkolînê li ser folklora şemrexê dikim û min dosyek li ser yanî folklora şemrexê amade kiriye ew yanî karê min anha viyayî mamoste Amedê tevlî bernamê dibim û ji hevalê xwe serkeftinê dixwazim mamoste. Di heman demî de ji Mêrdînî Belê ez lê li Amedê rûdinî ne? Ez ji Mêrdînê mim ez li Amedê rûndinim. Belê pir baş e bi rastî jî berhevkariya folklorê dikî kareke pir pîroz dikî ji bo vê yekê ez sernavê temaşawanên me jî gelek spas dikim ji te re ji ber ku kesên wek te ku her tim hebin ne çanda me ne jî em bixwe tu wextî em ê wenda nebin ji bo wî gelek spas ji bo vê karê pîroz. Ez jî spas dikim ji bo nagê we me ve hewand bername xwe mamoste spas dikim. Gelek spas. Wekî din gotinek te heye? Serkeftinê ji hevalan dixwazim. Em jî ji te re serkeftinê dixwazin. Alî merheba. مرحبا سرچاوان Çawanî başî? گەلێک سپاس من چاوان باشین Em jî gelek başin spas dikin. Bi kurtasî em te jî naz bikin ka Alî çi dike çi nake. ez jî jame de beşdar dibim navê me Elî ez beş antropolojî qedandiye yani ango ez antropologim di heman demê de car caran jî wergerê dikim Kurdî Tirkî wergerê vê dikim vê weseye Pir baş e. Arkeolog, antropolog antropolog û berhevkolog. Ew sa nayê gotin berhevkar. Berhevkar mamoste. Yani bi rastî jî sêhev mêvanên me yên hêja îro li vê derê ne. Ez hêvî dikim em ê pêşbirkeke pir baş li dar bixin. Hûn amade ne? amade Amade mamoste. Temaşawanên hêja ez derheqê formata me de hin tişte disa ji we re bêjim bi giştî 27 pirsên me hene. Her etabekî me ji 5 pirsan pêk te yani bi giştî 4 etabên me hene. Piştî etaba duyemîn, sêyemîn û finalê pirsên me yên sedî sed hene. Lê ji xwe ev çend hefteyê em vê bername xwe dikin wê bi rêzê em ê van yekan yek û yek û ji we re disa parve bikin ku hûn amade bikin. Tegoerê dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Di trafîka wesayîtan de wateya rengê kesk çi ye? A. Derbas be. B. Bisekine. C. Amade be. D. Bizivire. Ali.
A derbas be rengi kesk tüyü vatayı. تگوری Eri. علی دوی آ درباس به گلو راست آننا براو ام تبیروز دکن برسما یکمین علی برسوان از بوارم امی لزبونا خو بردام بکن بلا برسما دویمین به د چیروکا کچکا کومکسور ده کیجان کاراکتر تنه A gur B masi C pirejin D neçirvan Ramziye Kijan tuneye B معصي Tegori أري Ramziye de ve B masi Gelo rasta anna Bravo, em tecib piroz dikin. Bila pirsa me ya sêyemîn bê. Newroz bi têkçûna kîjan kralê zalim dest pê kiriye? A. Dehaq B. Nurhaq C. Nemrûd D. Firavun Ali Çirokeke xweş dehaq têkçû ez bawerim. Ez dijim A dehaq. Tegorê Eri. Ali dibe A. Dehaq Gelo rast e anna Em bîzat te pîroz dikin kawayê hesinkar têkuşîneke bêhempa nîşan dabû ji bo dehaq û dehaq têk çibû ne? Bil. Bila pirsa me ya çaremîn a etaba yekemîn bê. Amûrê ku dan tê de tê kutan jêra çi tê gotin? A. Conî B. Destar C. Aş D. Teşt Ali Dam me ne wsem karên yokin dem 30 saniye temaya bana 25 saniye temaya ez dijim Johnny ne sa destarê ku pê evê dikin ja têda tê kutan tiştê ku têda tê kutan dipirse dan tê de tê eri kutan eri ez dibêjim teş jî nabe ji xwe dilê aş ve ez wisa difikirim ez dibêjim C aş Tegu erê eri Ali dibe C. Aş Gelo rast e anna Mixabe Rezan cara diyemîn te pêlê kiriye Ez dibêjim A Johnny. Tegu erê Erê. Rezan dibe A. Johnny Gelo rast e anna Bravo, em te pîroz dikin. Wexta ku hevalekî bersiv rast neda, hejmara puana wî dibe nêvî, hevalên dinê wextê bersiv bide nîv puan distîne, te jî ji me vê pirsê nîv puan stant, em te pîroz dikin. Ez bawerim te genim û dan tevê Erê, ji ber ku genim di aş de tê tiştê hêran. min got eri min got Yani genim jî tê kutan, ji ber Erê, ku rast. aş ciyê hêrandinê, rast e genim an jî dan wexta tên kutanê ez bawerim conî de tên kutan. Ne birêz Belê mamoste. ما مست لهرما ما أم دبيجن جرن cürn. جرن يعني من بقطع جوني Yani cürn jî Cürn, tê cürn. gotin, conî jî tê gotin, lê te bigota te bersi bide tê bigota conî. جوني بلا ما Baş e. Belê. Ku hûn amade bin bila pirsa me ya dawî ya eteba yekemîn bê. Di destana zembilfiroş de navê karaktera jin çi ye? A. Stî B. Xecê C. Şîrîn D. Xatun Remziye ما مست از باش صانم يعني دستان ازم بالفروش قدم خاتون Tegu erê أري Remziye dibe D. Xatun Gelo rast e anna Bravo, em te pîroz dikin. Çawa me tevekî qedand? Pênc heft pirsê me çûn. خوش بو baş derbas Çawa kelecan piçekî ew bû, rahat bû. derbas bu برس Xwe خوش بون kelecan tune bû ba me ne? ما Pirsî مست pirsên xweş bûn. برس خوش بون از حادث نبون Ve خوش hersek jî puan girt ji xwe. بله Belê mamoste. Ka hûn dixwazin em rewşa puana binêrin. Elî aniha di 4000 puanan de ye.
رمزیه 4000 puanındayı. Rêzanjî 1000 puanındayı. Ez bawar dikim hêku derbas bibe em ê puanên xweşik bistîn. Ku gotinek we tune be em çawa dikin? Derbasî etaba duyemîn dibe. Belê, bila pirsa yekemîn ya etaba duyemîn bê. Navê hespê Don Quixote çi ye? A. Rozinante B. Sancho Panza C. Miguel D. Rosinte. Ali, navê hespê çi ye? Erê navê hespê bi rastî Sancho Panza nîne ew alîkarî wê ez dibêjim. Rozinante rastî ez baş nizanim kîja ye. Navê rastî şiqana me. Lê ez dibêjim qey C jî nîne Miguel. Rosinte an jî Rozinante navbera me her du şiqan me. 15 saniye teheye. Rozinante. Ve ji xwendiye jî ez bijim A dem çe Rozinante. Te gorî? Erê. Ali dibe A. Rozinante. Gelo rast e anna. Bravo, ez te pîroz dikim. Mantıqeke pir xweş pêşxist. Bi rastî jî ji bo vê mantıqê jî ez te pîroz dikim. Bila pirsa me ya duyemîn ya etaba duyemîn B. Paytexta şaristaniya Komagene Samosat li kîjan bajarî? A. Riha B. Meleti C. Semsur D. Gumgum. Ramziye. مستياني در حقیقت پر فکری متنی اما از برسوی بدم از بیشم جه سمسور C. Semsur. Te gorî? اری Ramziye divê şaristaniya Komagene li Semsurê jiyane. Yani C. Semsur. Gelo rast e anna. Te pîroz dikim. Hene cara dibe ku em tin tişta bizanibin minê min jî me dene lê meriv sedî sed bawer nabe ku ew ne ew e. Ez bawerim tiştekî wisa ji ber ku di dîrokê de wextê Komagene navê Komagene derbas dibe navê Semsurê tî bîne. بله سمسور هات بیرام Pir baş e. Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba duyemîn B. Roj û stêrk ji kîjan gazên li jêr pêk tên? A. Neon B. Hidrojen C. Zeon D. Uranyum. Ali, ji kîjan gazê pêk tên? Yani ez jim eşaş nevim derbar ve da yenek xwandi bûn hemû cîhan destpêkê da gava teqîna mezin şê dibe ez bijim qey hîdrojen e û sedîn û tu heşt ez bawerim hîdrojen bû. Ji ber vê avayî niha nêzî bêyê me hîdrojen lê neon rastî min nebîstim derbarê avakirina wana da. Ez bibêjim B hîdrojen. Te gorî? Erê. Ali divê B hîdrojen. Gelo rast e anna. Bravo. Te pîroz dikin. Belê, bila pirsa me ya çaremîn ya etaba duyemîn B. Kîjan beşa hunerê wekî hunera heftemîn tê nasin? A. Şano B. Wêne C. Sinema D. Müzik. Rêzan, kîjan beşa hunerê wek heftemîn tê hesibandin? Hunera heftemîn tê hesibandin. Li ser hunerê şuxeb müzik û wêne heye. Belê. Şanojên wek huner te hesibînin qas ku muxemdiye ez dixwazim bêjim C sinema. Te gorî? Erê. Rêzan divê C. Sinema. Gelo rast e anna. Demekî min ji ecêb hatibû min digot gelo çima dibêjin hunera heftemîn?
جبر کو دیجیتال. همی هنر بنگه آخوا هی بریا میلاده آنجا بن مجن حتی دما آنتیک یونانی ببین لسینما کارک نویه لبر ذکرم تشکی ببیجم ام دبیجن آنتیک یونان لی شونوار ناسی دا هر تشتیه کو لمزوپوتامیای دردکه جه تیاتروya یکمین را بگیرن وینه جبر ویه کی yani برافو است پیروز دکم یعنی دیروکا مدرن ده وک دگینن آنتیک یونانی لی بله شونوارنا سیمه زانستی da زانستی خوبه درد خن هولی کو شافگانی لکو دریه شافگانی مزوپوتامیای مزوپوتامیه ام ویه کی دزانن و دمی مگوت چما سینما راد بیجن هنر هفتمین سینما کاری کی تکنیکیه به کامرای دست بکریه کامراجی ام بیجن ست چند ساله هاتیه دیتن جبوی جی وک نوان هنری شش حف هنره دا جهناگه جبوی جی گوتنه هنره هفتمین جبوی جی تا پوان جمستان ام تا پیروز سپاس دکم ماموسته گوتنک تهیه تو بیش نه سپاس باشه دکم گلک سپاس بلا پرسا داویه اتابا دویمین ب فیلوزوفی کو آگر وکی جوهره هبون شروع وکریه و جرا اول دی فیلوزوفیه ده دیالکتیکی بکار آنیه کیه A. Thales B. Hegel C. Aristoteles D. Heraklitos Rezan Thales şu xede beje ave Hegel em ji aliye Marksizm de dizanin Aristoteline ez dixwazim bêjim de Heraklitos Degori erî Rezan dibe D. Heraklitos Gelo rasta anna spas dikim Rezan jî hunera xwe baş te xeberdanî ne wallahi helal beştera yani mantığa te jî pir xweş bû yani ji ber ku Thales Hegel Aristoteles te qala vana kir û piştra ji xwe çi dimîne Heraklitos dimîne belê me vê etabê jî qedand em çi zû diçin ne Belê mamoste ji bo min pir lez diçe nizam ji bo we çawa diçe temaşawerên me çi difikirin gelo em lez diçin em dikarin biçekî hêdî bikin jî نعم لازم كن كارمة هي بله از چند حف شروعه نهری هن تماشاوان دبیجن دنابری دا تماشاوان جی بفکرن و پرس جی تماشاوان جی بپرسن ام جی حوالین خورد بیجن که در فتح کی وسط چه به ام جی پردخوازن به تماشاوان خورد با عوایی کی زندی بلیزن لی پیش روزی دا ویگا ام تشتکی وسط نکارم بکن کام روش پوانا بنرن که ام چه حالی دنا علی 10,000 پوانان ده رمزیه 7,000 پوانندایه ریزان 7,000 پوانندایه وک نیزی هفن پوان نه یعنی علی باشت چویگا هنکی جین هوالیم دن نازیده تره نه دور هات پرسیمین سدیست اون سدیست زنون نه یعنی بری و تماشا کنیم جبو تماشاوانان ام دیسا ببیجن پرسین سدیست دهمان دویده هم ریسکه hem jî avantajı. Yani hûn dikarin pirsê bibersivînin û rast bibersivînin puanên we du qat zêde be lê mixabin ku şaş bibersivînin puanên we nevî nevî hindik dibe. Aniha du hev etaba da we vê puanê standiye. Hûn ji bo van puana ez ê yek û yek ji we bipirsim ku hûn bixwazin sedî sed bilîzin em ê bi hevra pirsên xweş bibersivînin. Pêşî ez ji Elî bipirsim. Puan ne ziyavin? Ama evine, ja risk jiye, avantaj jiye, gelim zan de jar ziyade be. Ez bejim bila pirsa set vere. Em jî çepik dikin. Bila pirsa sedî sed ya Elî bê. Komara Kurdistanê a Mehabadê di kîjan salê de ava bû? A 22 Rêbendanê 1946 B. 16 Gelavêjê 1943 C. 3 Gulanê 1946 D. 31 Adarê 1947 Dem tune ne wisa? Na tenê tu dibersivînî tu dikarî bifikirî jî mantık jî pêş bixî ji ber ku piştî te hevalî nebersivînin Yani wisa ev biçekî dikarî dengê xwe bile Erê di 1946 ev bibûm di şiqanda jî B û D şixwe diçe yani ez wisa dizanim
Eca demeheda siye gulan û 22 rebedan dibe ez bawerim divê demê zivistan min gava komarat ava kirin ji aliyê Gazî Muhemed ve ez dibêjim qey aye 22 rebedan 1946 ez dibêjim a ji bo pirsa sedî sed te guherî erê Alî divê a 22 rêbendanê 1946 gelo rast e an na helal beştera rastî jî mantiq jî pir baş bû yani ez barim zanebûna te jî heye ji ber ku meriv nizanibe ku komara Mehabadê zivistanê ava bûye meriv zû nikare heşê me de wek zivistan mabû gulan jî wek em bibêjin bihar e mehekî biharê ye ji berî min got îhtimaleke mezin rêbendan e baş e em jî bejna xwe li ber zanîstiya te ditewînin û tu bûyî 20,000 Remziye tu dibînî Alî bûye 20,000 Tê çi bikî tu jî sedî sed bilîzî Ez ê bilîzim. çepkekî ji bo Remziye lêbim Bravo bila pirsa sedî sed ya Remziye bê Kîjan berhem neya feqiyê te îranê A. Zembilfiroş B. Şêxê Senanî C. Ey av û av D. Eqîdeya îmanê Dem heye غيني تك حسنا برسفينا بيشي تام تفهم كر بلي فهم كر يعني أزانم زنبيل فروش و أي آف و آف والشيخ سنان أي فقية إيران بلي أز دبيجم ده أز نابين عقيدة إيماني أو أحمدي خاني قيسي أزانم عقيدة إيماني أز دبيجم ده عقيدة إيماني بلي أجيش تدبرسم جبو برسا سدي ست تقواري أري Remziye divê de aqîdeya îmanê gelo rast e an na Bravo îro rojekî pir ecêb e hersê pêşbazên me jî bi rastî jî pir serkeftî ne ez bawerim îro em ê tiştên gelek xweş bijîn ez te pîroz dikim ji ber ku bi rastî jî zembilfiroşî Şêxê Senanî jî ey av û av jî te got ji xwe ê feqî te îranî yani ez jî li ber zanîstiya te bejna xwe ditewînim û çepkekî ji bo te lê didin Rêzan herkes serî hilde diçe Ez jî kem yek bû namînim 20,000 yek bû 14,000 Ez jî kem nemînim mamosta ez jî bigirim helal beştera em ji bo te jî çepkekî lê didin Spas bila pirsa sedî sed ya Rêzan bê Komkujî an jenosîta Ermeniyan a serdema Osmaniyan de di kîjan salê de pêk hat? A. 1914 B. 1915 C. 1916 D. 1917 Ez bersiva wê dizanim ez dikarim vî alî da gahî jî bidim ji aliyê pirtûkê em bixwînin ev ji xwe ev bersiv tê holî bersiv B ye 1915 û destpêkirin jî gava ku destpê dikin ednigariya Dêrsimê xira dikin li vir jî em dikarin xwe bigînin evkê Yani tu dibêjî ez hem bersiva pirsê didim hem jî hûn bixwazin derheqê dîroka wê demê de ez dikarim hin tiştan ji wara bibêjim belî mamoste û ji ber wî yekê jî bi rastî jî xwendina min a arkeolojiya nişûnwarnasî jî li ser ev bû li ser dîroka Kurdistan û dîroka welat bû ji ber wî yekê Tu dibêjî ez ji xwe bawer im belî û ji bo pirsa we jî we pîroz dikim ji ber ku temaşevanên me jî bi saya we tiştên xweşîn dibin Belê ji bo pirsa sedî sed te guherî erî Rêzan divê 1915 yani B gelo rast e an na helal beştera spas dikim Carê yekevîne ku ez bernomekî wiha xweşik li dar dikim bi rastî jî
Yani pırsa hemmiye dizanın pır baş diçe, enerjiye ve pır başa rêzan jî anî ziman ji xwe dîroka erdnigariya Kurdistanê an jî erdnigariya Anatolyayê dîrokeke em bêjin bi qetliyam û şeran tê zanîn. Xwezî wisa nebûye, xwezî em jî wek welatên cuda li ciyekî bûne ku belkî 2000 sal li ba me qet şer tune bûye lê mixabin em vê erdnigariyê dijîn û ev yek tên qewmandin. Ez sedî sed bawerim anaha Remziye jî Elî jî tu jî dema vê dîrokê bikin em ê bi saetan vê derê li vir nîqaşan bikin an jî sohbetan bikin. Ev baweriya min heye ez dîsa jî gelek spas dikim. Ka dawiya pirsên sedî seda em rewşa puanê xwe binêrin çika puanê me çiqasin. 20,000 Elî, Remziye 14,000, Rêzan 14,000. Rewşa baş e. باشه Yani divê hûn dora Elî nehêlin gere hûn ji Elî hildin yani. Ne wise? Elî kêfa wî ciya wila dikene jî divê kes nikare bigîje min. Ka em binêrin etaba sêyemîn de gelo wê çi biqewme. Belê, temaşewanên hêja etaba me ya sêyemîn dest pê dike. Hevan û divê etabê de pirsa me ya yekemîn pirsekî bi deng e. Ji ber wê em ê pêşî deng guhdar bikin, piştre ez ê pirsê ji we bipirsim. Bila pirsa me ya yekemîn ya etaba sêyemîn B. Bila pirsa me ji B. Ev strana ku hûn guhdar dikin ji dengê kîjan dengbêjê navdar e? A. Şakiro B. Karapetê Xaço C. Mehmet Arif Cizrawi D. Mahmud Kızıl. Rêzan. strana zarokatiya min jî min guhtar jî kiriye. Ez dibêjim be Karapetê Xaço. Te guherî. Min guherî. Rêzan divê B. Karapetê Xaço. Gelo rast e an na. Bravo, em te pîroz dikin. We herdiya jî zanibû ez bawerim lê rêzan ji we zûtir pêlê kir. Ez bawerim stran bandorê min kir zarokatiya hat bîra min. Zarokatiya wî hat bîra wî got nebe zid vê stranê rast bersivînim. Em te pîroz dikin. Spas dikim mamoste. Spas xweş. Bila pirsa me ya duyemîn ya etaba sêyemîn B. Gora Ehmedê Xanî li ku derê ye? A. Cizîr B. Bilîs C. Bazîd D. Mêr. Remziye. Gora Ehmedê Xanî li ku derê ye? Belê mamoste Gora Ehmedê Xanî li Bazîdê ye. Yani ez wisa zanim. Te guherî. Ez bêm C Bazî. Te guherî. Erê mamoste. Remziye divê C. Bazîd. Gelo rast e an na. Helal beştera. Em te pîroz dikin. Li Bazîdê Qesra İshak Paşayê heye. Zanin ne? Li ba Qesra İshak Paşa tirba Ehmedê Xanî heye. Hatta ne tirbe jî. Wê demê wek medrese hatiye bikaranîn. Lê piştre ku Ehmedê Xanî jêra xwe ji dest daye ew der wek ciyekî pîroz tê hesibandin. Gel diçe wê derê duayan dikin. Lê taybetmendiyê Ehmedê Xanî tenê bi pîrozkirinê nîne ji ber ku di wêjeya Kurdî de jî cihekî wî gelek girîng heye. Nivîskarê me mûzîne mamoste aqîda îmanê ez bêm qeynûbihara biçûkan tevdiyanî wî nivîsandin. Gelek berhemên xweşik. Memûzîn wek em bijin. Memûzîn ji Çanda Kurdî berhema herî navdar. Tam bingeheke çanda Kurdî. Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba sêyemîn B. Ev kes dijberê felsefeye û felsefeyê wek dijberê ol dibîne. Bi xebatên xwe û bi fikra xwe ya nêrîna dil navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka filozofan de daya nivîsandin. Ev kesê tê qalkirin kî ye? A. Mani
B. Gazali, C. İbn Rüşd, D. Farabi. Ali. 6 saniye heye. اره یعنی براستی من نوان هموجی بیستیه لیک کیجان به گوتیه نیرینا دل از فکرم نای بیرامی کیجان گوتیه براستی Felsefeyi vek دجبری اولی oldu. من پرسه باش فهم کرد غازالی از نه باورم ل هم بری فلسفه بسکنه وسا داشتم دمایه فارابی جی جمان از نه براستی yani من نابی وان بیست مخاندیه جلی هذا فکرم evine kire İbn Rüşd و مانی نه İbn Rüşd و مانی 20 da saniye kadar. اره İbn Rüşd از ببیجم Amani. آمانی Tegori. اره Ali dve A mani. Gelo rasta anna. Mukhabın rezan. Ez dibêjim B Gazali Tegori. min guherî. Rezan dve B Gazali. Gelo rasta anna. Beli. Tepiruzdu. Em dikarin ev jî bikin dijber ev jî a Nietzsche nihilizm heye. Tunebûn bi heman de dawîne. Yani tedbeji Gazali u Nietzsche Dijber dijberê hevin yani. Belî. Belê. Yani Gazali birastî min jî li zanîngehê ser hinek lêkolîn kiribû ji ber ku ez beşa çawa dibêjin ilahiyat, teolojî dibêjin min ji wê beşê xwendibû. Di wir de jî bala min kişandibû. Heya dema İmam Gazali ewkekî pir zêde heye. Em bêjin li ser felsefeyê, li ser astronomiyê, li ser fîzîkê yani ew çi dibêjin alimê Müslüman gelek lêkolîn li ser van zanîstiya kirine. Lê dema Gazali da ez dibêm Gazali dibe ku ev felsefe wê me bibe bêxwedîtiyê yani ku em ji bi felsefê re zêdetir mijûl bibin em ê ji olê derkevin, ji dîn derkevin. Ji ber vê yekê wek nêrîna dil ji xwe pirtûkekî wî yê navdar e. Wek felsefeyekî nû yani em nikarin bêjin felsefe lê wek nêrînekî nû pêşxist û di dîroka İslamiyetê de rêya felsefeyê girt. Mer bi giştî wisa dikare bibêje. Rêzan jî ez te pîroz dikim. Rêzan jî berewa jî wî got. Got Nietzsche jî divê ol dijberê felsefeyê. Divê kes ji bo ku felsefeyê bikin divê ji olê dûr bikevin ne? Belî. Yani meriv dikare bêje ku Gazali û Nietzsche li hember hevin. Yani ku bijiyana wê her tim di televizyona da derketina nîqaş, bernameyê nîqaş wê nîqaş bikirana. Wekî tu tişekî bêjî heye? Li ser wî û ez dixwazim ev jî bêjim di webjêrkan da manî jî hebe hebû em li ser manî jî hewce konekî bisekinin çünkü vateya wî ji bo Kurdan û ji bo Mezopotamya jî pir balkêş û xweş e. Newsa ye. Derheqê manî de tişekî bêjî dixwazim. Ev pirtûka Amin Molov heye. Belê. Dibêjim baxçeya ronahiyê ji vir jî derbas dibe dibêje zanistî nebû ku mirov tiştekî çavkanî dehîle. Mirov ji xwe zanist e heke xwe bihîle hewce ku xweşî bike. Yani ji ber wî yekê manîzm û Yani ew jî baweriyeke baweriyeke xort e yani û divê aliyê zanistî de jî pir pêşketin. baştir e. Yani wek Gazalî pêşê her tişt nagire dibêje heke hûn dixwazin zanist bibin pêşê xwe binêrin zanistî ji mirov re dest pê dike. Belê pir rast e. Pir rast gotine li gorî min. Lê nizam hûn dizanin min cîkî bihîstî bû lê rast e ne rast e ez tam nizanim bila temaşewanên me jî ku ez şaş bim bila me afû bikin. Ew peyva manyak dibêjin yani wateya wî kesê ku baweriya maniyan dike ji wan re dibêjin wisa wek lê roja me de wek em bêjin neyînî tê bikaranîn. Belê. Nizanim rast e ne rast e tenê Rastçıya wî heye û wî alî da peyva wî jê ye Sofî û Sufî. Mesela Sofî aliye olda ye, Sufî aliye zanist. ew jî nêzê hebe. Belê, ev jî nêze Lê hevin. her dik jî di qadên cuda da heman tiştî. Belê. Kurahî dikevin wê Kurahî. kurahî. Sofî di olê da kur dibin. Sufî jî aliye zanistî felsefî de. zanistî de Belê. kur dibin.
جوان جبر وان تشتین خوش گلک از گلک چابوم زانست کتم میجی من از گلک ممنون بوم از هیوی دکم تماشاوان مج ممنونم و دمی کون آماده بن ام در باست بلا پرسمه چارمین یا اتاباسی امین به کیجان فیلم یلماز گونهی د مهریجانا فیلم کانه ده خلات پالمیه زیرین گرتیه A. Keri B. Divar C. Re D. Hevi Ramziye مامۆستا ئەز ببێژم ڕێ ینی وەرێت شێمە دمایی Tegori ئەرێ Ramziye Dve C. Re Gelo Rasta Anna Bravo, ابتا پیروز دکن پر باشتر باسته بله بلا پرسمه داوی یا اتاباسی امین بی یکم فرهنگا کردی د کیجان و بجرکه ده هاتیه دایم A. فرهنگ B. لغات کردی C. لغات D. لغوها را بچوکن ریزان ازی اینکه بفکرم جوخه لغاتا کردی و لغات نینه از او تقص بزنم هیچ من دا او مایه ده نوبهارا بچوکن تگوری من گوی ریزان دوی ده نوبهارا بچوکن گلو راست آننا برافو ابتا پیروز دکن هیچ تقلا نوبهارا بچوکن کرد بله، مامۆستا. تگوت احمد خانی جبو زاروک فێری کوردی بن بەێ براستی جی ئاگاهەیەکە عجیبە دوارێ فەرهەنگێ de yani zimanê Kurdî de cara yekem dûr da cî girt yani nûbihara piçûkan da cî girt ji bo biçûkan nivîsandî mamoste lê mixabin rêzan ji we zellestir e hûn hên nefikirîn belkê butonê heval rê dedin min mamoste ez bawerim ji berî min got heval rê dedin ku ez pêl bikim ji bo wî lê dîsa jî ez hişyarî bikim heta ku şiq neqede miriv pêlê neke neqediya bû pêlêkirine mamoste na tam sînorê da bû yani min got ez gelo bikim nekim lê tam sînorê da bû lê em dîsa baldar bin heya ku şiqa min neqediye em pêlê nekin puana binirim Alî 20,000 puan Remziye 24,000 puan Rêzan jî 26,500 puanan da ye wek we jî dît rewş biçekî guheriye lê hersek puan jî nêzê hevin ev ji bo herseka jî avantaj e sedî sed mixabe Alî ji ber ku etaba sêyemîn da puan negirtiye em ji bo etaba sêyemîn nikarin sedî sed bilîzin lê Remziye û Rêzan di etaba sêyemîn de ji me puan girtin bipirsim Remziye tu dixwazî sedî sed bilîzî dixwazim çepik bila pirsa sedî sed ya Remziye bê ji van wêjevanên Kurd yê herî kevin kîjan e A. Ehmedê Xanî B. Melayê Cizîrî C. İbnî Xalîkanê Hewlêrî D. Mehmet Uzun dema te heye bifikire kîjan wêjesaz ya herî kevine an jî wêjevan mamoste yani Mehmet Uzun û Ehmedê Xanî Melayê Cizîrî ez dîroka wan zanim ama dîroka İbnî Xalîkanê Hewlêrî ez wî nizanim yani ez dîroka wî nizanim ez karim carkê bibersivînim joker tuneyî mamoste jokerê me finalê de hene finalê tenin yani dema finalê hat ez dikarim qala jokera jî bikim lê mixabin di pirsên me yên sedî sed de tiştekî wiha heye ew ji wek joker bifikire em bêjin te pirsekî xelet got mesela te eteba sêyemîn de çend puan standiye Remziye çend puan standiye eteba sêyemîn de 24,000 na bi giştî na bigiştîne mesela te 10,000 puan standiye eteba sêyemîn de em bêjin te şiqekî xelet got yan ji vebijêrkekî xelet got nîvê wî çû ma 5,000 te lê tu ya duyemîn de bibersivînî ew 5,000 çûyî dîsa vegere
آنها تجبو 10,000 کەوی ریسکی یعنی جبو هەمی پوانها 24,500 پوان انتهى بو زبور نه وصاب 24,000 پوان انتهى بو جبو هەمی پوانی خود تنا کەوی ریسکی تنی جبو 10,000 تو کەوی ریسکی كنتو غلط ببيجي 5,000 تي بيتشه لي تجار دويم ده وبجيركو دويم ده راس ببيجي او 5,000 تشيجي وغيره لي تو ديسا شاش ببيجي بده 1,500 جبو يوفانتش ده بفكره لجول بي برسوا خبط بله ما مستا يعني وقت مقول محمد أظن نفشين ويشوى ملاي جزيري وأحمد خاني ديروكان نزيكي هذا أما جاش يعني شقا جاي از ديروكا ونظام از ببيجم از بيجم جماعة مستا تقولي أري رمزية دبي جاء ابن خالقان هوليري قالوا راست أنا برافو أنت بيروز دكم منطقة كي برجدا بو نه گو از هر سیکا ناز دکم از اوی ناز نگو اینا برسه به ما مستوانا يعني ديروكا ونزيكي يعني محمد وزنا لأحمد خاني وملاي جزيري يعني أو لجوري وان نهر دون جي بلي سما مستا يعني ريسك ما قرت از وسامش درخست تدي حزر جما قرت تبصيه من ده او دي حزر تبو 20,000 يعني بقشتي دي حزر زيدي بواني تبو ام تبيروز كن سپاس ما مستا رزن از دیسا کم نمینم از یو بگرم پرساخوه جبو جسارت تجي ام تبيروز دكن ويدا مي بلا برسا سدي سد يا رزان ب ناوي وي عسل شيخ موزه لگند حصار تدني هلبستين وي بونا ستران و كتنا سر زمانه گلي كرد اف نويسكاري كوتي قالكرن كيه A. Cegerxwîn B. Berkenbere C. Arjenarî D. Rênas jiyan Ez bawerim arjenarî ji xwe nas dikim jî dema ku ev weşanxaneyê jî hebû me hevdû jî dîtibû rênas jiyan ji xwe em nas dikim berkenbere jî ez bêjim A. Cegerxwîn Tegorî erê Rêzan divê A. Cegerxwîn gelo rast e an na Bravo, em te pîroz dikin. Rast e te jî mantıqekî da pêş te gu ez berkembere û arjenarî ne te gu ez arjenarî û rênasiyan min nas belê kiriye min nas kiriye arjenarî ji xwe jiyana xwe ji desta darhewî şabibe ji bo cegerxwîn jî ji xwe li heman de helbesta Kurdê deryayekî kur bi arjenarî rast rast e wisa ne te pê derxist te de etaba sêmîn de çiqas puan girt bû ka em rewşa puana binêrin bû çi Alî 20,000 de ji ber ku etaba sêmîn de sedî sedine lîst Remziye 34,000 puanan de ye Rêzan 39,000 puanan de ye rastî jî ew pir baş çêbûye Alî ez bawerim tê etaba finalê de tê nîşanê hevala bidî ka zanîstî çawa ye بله ez didim tê nîşanê rêzan jî bidî lezbûn çawa ye ne Erê Tamam em jî bi kelecan li ben de etaba xwe finalê ne ez bawerim etaba finalê de gelek tiştî bû guhere hûn amade ne em amade ne Wê demê etaba me yê finalê dest pê dike Bila pirsa me yekemîn ya etaba finalê B Nûrî Dersîmî li kîjan navçeya Dêrsimê ji dayîk bû A. Mazgirt B. Xozat C. Pêrtak D. Facîxe Alî Nûrî Dersîmî li ku derê ji dayîk bûye dem heye divê evê de dem Na etaba me ya finalê de dem tu neye Tu dikarî bi deng jî şîrove bikî ji ber ku îdî pirs tenê ji bo te hevalên din bersiv nadin
از وی هشیاریش بکم دوی اتابا ما فینالی ده دو حب جوکرین تهنه یعنی وقت مرد جوکر جیت کاره بحسبینه جبر کو ام بپوانن ددن توانا جوکری کی اوکه تتکاری پرس بگوهرنی یعنی تو بیجی اف پرس خوشم نچو از خوازم پرس کردم ببینم اف 5000 پوانی تدوی امی 5000 پوانی تشتا بگرن و پرسات بگوهرن یک جی تتکاری شقه کی آنجی وبجیر کی جناو یکی غلط جناوان وبجیر کا درخینی جبو ویج 2500 پوانی تیبچه اره من براستی از به پرسه شوا نوری درسمی و که پاشنابی بیجی دیار درسمی لی از نزانم که جا نافچه حسینک منطق مرود کاره پیش و بکلو که جا نافچه درسمی زیادتر پیش کتیه یعنی هنرمندان درخست دواری زانستیان و گفته استادی بفکرم براستی مازگرد و خوزات درد کردم پیش جالی کو evet kim eja facihe و pertak mizede ne bistiyeji Xozat و Mazgert ziyacım jaliye siyasi ve pır derket bu peş dibe ku Xozat be ezebe bejim be Xozat تگوری eri علی دوی به خوزات گلو راست آننا براستی رو روزه که پر عجیبه یعنی منطقة لقوري منطقة تنزانو بو تم منطقة اللي لقور خبرش برسه كم نبيست بو براستي اجا مازگرد وقت ديرو كده تنبرد ده حفظ ماي مازگرد و خوزات دماي ده حب شون يعني مگو نبيست بو براستي اجا خوزات زيدال پیش بو مگو دبه قلت خوزات eder كيف كيس كيف نوري درسمي دل درس خوزات ده 1000 puan جو بقولت ما والله بله بلا برسمه ديامينيا اتابا فينالي ب وینساز اسپانی پابلو پیکاسو پیشنگ ریبازا کی جان هنریه؟ A. Kübizm B. Sürrealizm C. Fütürizm D. Realizm Ali Kerem ki. Diza dvem fikrin. Brasti aval peşin. Dvem bigijin aval. Direz wana bigrim yani. Hem bigijin ku baştır derbas be. Yani عمي نافيري ده هيبونكو علي جوا حمية لاستري مقوتبو ريزان نزلت كت شو رمزي اسبلت كم بينك كلمت علي براستی پابلو پیکاسو epezanım yani mi bistiye be tabloya xoş şaşnam Guernica le İspanyol bajarı ki Guernica jaliye faşistan var faşistan var bu bomba baran kırın derbarı bir de tabloya ki nefsam demek o tablo Guernica burada kubizm ne bir şey ne bağırım kubizm be realizm nek rastiye de peş yani işte rasti nek fikir de peş eja debe ku realizm iş bejber ku tablo ko çe kırbu rastiye ke be bu kum kuji danyan zaman tabloya ve fütürizm az bijim qey jibo peşa roje ve işte peşditine peş debej ez ne bağırım cejibe fütürizm eja sürrealizm rasti rastiye ویداتر جور راستی جور راستی acaba از آن بیت فکر منابره به دهید امامه بوی تابلوی خوی کو ام بجن parça امرو و موسا جبر کو شر فاشیزم temsil dikir ev kirbu ادجم دبه کو راستی ama eğer tişti ki bu sabke Picasso ajim gere ne be yani sürrealizm tablotinin berçabuka tablo Picasso dve realizm be le dve ku sürrealizm ji evet böyle dvem tiştek bin nabara bana da yani jma sürrealizm rasti be mantık ne le ihtimale ku sürrealizm jibe ez ebe bejim şıqa de le sürrealizm der ki ez per xemgin ez bejim şıqa de
Realizm. Realizm. Tegori. Erê. Ali dibe de realizm. Gelo rasta anna. Rezan me bite dest pêkirin lê ev di finalê de navê. Bilê. Rast derneket. Erê. Remziye. Tu biyayî te çi bigota? Min ê bigota B. Te Surrealizm. bigota sürrealizm. Rezan. Surrealizm. Sürrealizm nîne wênesaza wê anha naye bîra min. Ez bawerim a kübizm e. Te bigota a kübizm. Belê. Yani ku te zûtir pêlê bikira. Belê. Te bigota a kübizm. Belê. Ka em bilêrin rasta em yani bersiva rast kîjan. Heval kîjan vebijêr ki rast e em ê bizanibin. Kubizm. Kübizm e. Bi têşe mirov Yani ku te ji Elî zûtir pêlê bikira te niha 10,000 puan ji me bistanda ne? Yani Elî niha ji rewşa xwe xemgîn dibe. Tu jî dibê xwazî bipêşewî pêlê bikira tu ji wî rewşê xemgîn bûyî. Ji bo te tiştek neguherî. Erê wala. Du hev pirsên finalê derbas bûn. Hûn amade ne? Em amade ne. Xwe bişidînin. Bila destê we kelekê be yê hersêka jî bila bêedaletî çê nebî. Dema ku me pirsa wevjêrka deyê me qedand hûn dikarin pêlê butonê bikin. Bila neheqî derbasê kesî nebe. Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba finalê bê. Cara pêşî mikrofon ji aliyê kîjan zanyarî ve hatiye çêkirin? A. Berliner B. Jansen C. Harrison D. Gutenberg. Ali. Ez lester bû. Eva bu sê hev pirsên finalê tu dibersivîn. Ji ber ez bigîjim me vala me me bikin êja bi rastî ev jî vê pirsê arast ez nizanim. Lê me Kî cara yekem mikrofon çêk. erê mikrofon çêkiriye. Berliner en ez Alman hinek dalî teknolojî û dalî çêkirina amburan da pêşketîne bi rastî. Dibe ku gelo Berliner ji navê Berlînerê wisa wê bike. Gutenberg ez jîm ev jî pêveke Almanyê. Yani ez ser Almanyê naçim dibe ku ji ber ku hinek ew bûne. Yani serê xwe da Jansen û Harrison di nêzîktir. Jansen min na evê kir. Gutenberg, Berliner û Harrison. Peyva mikrofon jî wek ez bijim bi zimanê biyagî de mikrofon dibe ku derbas be. Ez nêzî wî şiqek jî tune. Gutenberg, Berlin. Ez ê şiqa jî heye tu erê. wana jî bîne bîrate. Yani deheb joker tu dikarî bikarbînî. Yani wisa bijime bê wapetê. Çünkü ez bikim sê şiq bibinizî dîza ihtimala bersiva rast dibe ku nebe. Ji ber wê dê puan bêxistin. Pirs dikarî biguhernî. Erê ew jî. Ew jî nîvenî diçe ne? Na 5,000 puanê te em işte bikir. 5,000 ne? Yani anha çend hezar 30,000 puanê te ez bor. Dibe 25,000. Dibe 25,000. Uçak 5,000 ne evi? Lê gava bizan min dibe 40,000 ne? De Ne ku tu bizanibî tu 10,000 puan ji xwe bistînî. Etaba finalê de her pirsekî pirs lê guhertin jî. Em ê ji bo ku te pirs guhertiye em 5,000 puan ji te bistînin. Lê dibe ku tu wê pirsa ku hat te wî jî nizanibî. Yani Ew jî rast. ew destê te de. Yani ev pirsê bi rastî nizanim. Eger bersiv bidim jî ez şîrove tê şaş min beciyekî. Em dikarin pirsê biguherîn. Dikarî pirsê biguher. Erê. Tamam. Ali divê ez vê pirsê serî heta binî nizanim. Dixwazim pirsê biguherînim. Em jî çawa dikin 5,000 puan ji xaneya Elî derdixin û pirsa wî ya din dînin ser ekranê. Bila pirs bê. Bi teoriyên xwe bingeha rexneya baviksalarî û zayen da civakî ava kiriye.
ev jina felsefevan aku bandoreke mezin ser felsefeya feminizmi kiriye ki? A. Duygu Asena B. Simone de Beauvoir C. Judith Butler D. Olympia de Gouges. Evet. Ki janışlarım ne isti? Yani Rastı- bersi var rast. Evet. Ki jan. Pirseke ne hesane? Me derbarê feminizmê de em tişt xwandiye lê bi rastî jina ku di vî barî de nivîsiye nayê min ez nizanim. Lê şiqa a ez nebawerim ew be Duygu Asena. Em ê jê bin sê hepşik dimînin. Simone de Beauvoir, Evet. Ew Judith jî Butler, Fransî wek peyvek bezî ev Fransî ji bi rastî di dîrokê de di alî zanîngehê xwe ve pêşketim. Yani berê demekî Ewropî gişt şu an Fransa zanîngeha. Yani alî fikrî de ew kin serdestin. Heta demekî di dîrokê de ji ber ku bejî navekê Fransîye dibe ku bebe. Cew dezî tiştek deşê min de çênakim rastî. Lê ez ê bibêjim B. Simone Simon de Beauvoir. erê. Tegwari? Erê. Ali divê B. Simone de Beauvoir. Gelo rast anna. Bravo. Pırbaş. Pêşbirkeke pir acîb e wallah. Yani feminist bi rastî Fransayê alî feminîzm bingehê wê sankî danî bû. Ji ber ku nav jî navekî Fransî. Yani wek mantıqî Evet. nêz bûyî tel wisa bersiv. Em te pîroz dikin. Te 10,000 puan disa ji me kir. Remziye û rêzan jî te temaşe dikin. Ev onu çi bû hatiye? Ev sê hev pirse Alî dibersivîne. Me serî de gotibû. Ev heneka dikin lê vê eteba dawiyê de Alî wek pir lezbûn nêz dibe. Hûn jî şiyar bibin. Bila destê me li kêlekê be. Bêedaletî jî çê nebe. Wexta ku pirs qediya em dikarin pêlê bikin. Ma du hev pirs. Hûn amade ne? Tamam. Bila pirsa me ya çaremîn ya etaba finalê B. Kîjan masî paşpaşkî soberiyê dike? A. Çotra B. Hamsî C. Segmasî D. Hutmasî. Ali, dîsa wekî her carî kerem ke. Bi rastî Kîjan masî paşpaşkî soberiyê dike? erê. Yani C ne? Seg masî. Ez nebawerim ew be. Hemsî yani ihtimal heye. Hutmasî ew jî ne? Yani niha cew de me ji bir çotra bi rastî min nebîst. Min çotra nebîst êja paşpaşkî soberî. Hemsî. Ez nebawerim hemsî jê be ji ber ku em zêde hemsî jî hez jî dikin dixwin jî. Min derbarê hemsîyan de zî nebîstiye wisa paşpaşkî soberî kirine bi rastî eger hemsî biya divê me bibîsta. û çotra zî min nebîstiye lê ez bêjim çotra. Yani hemsî ji me nêz nayê. Na ez bêjim çotra. Tegwarî? Erê. Alî divê A. Çotra. Gelo rast e anna. Bravo, em te pîroz dikin. Pir mantiqîn cuda nêz dibî, lê tiştê girîng çi ye dawiyê de vebjêrka rast dibîne an nabîne mêrik dibîne helal beştera. Remziye û rêzan. Ma pirsa dawî. Ku hûn vê pirsê jî nebersivînin, mafê wê sedî namîne. Ji ber ku hûn piştê etaba finalê
لیستیکا سدیست بلیزن دوی ود اتحاب فینالی ده پوان گرته به جبوی جخوا علی سری خالداد چه از به هشیاری بکم و دیسا جوارا بجم هون آماده نه بله بلا پرسامه داوی یا فینال ب د ویجه و دیروکا کردان ده وکه ایسای دویم تی قبول کرن د دوروی ده هلبسفان و دنگبیجن جن درکتنه پیش ev kesayeti ku tê qalkirin kî ye? A. Zerdeştê kal B. Şêx Adî C. Şaxweşîn D. Bülbülê Mahî Rêzan xwe, rêzan kerim ke. Keremdar bir mamoste. Tu dikarî bifikirî. Zerdeş tekal nîne. Ez ev baş Te pirs fêm kirine? Belê. Belê. Ji devê vêjeya dîroka Kurdan da veke İsa'ya Wekî İsa'yı duyem tê qebûl kirin. Di dewrewî de helbesvan û dengbêjin jin derketine pêş. Ev kesayet kî ye? ev kesayet denabera C û B dame. A D çiye mamoste baş. De Behlûlê Mahî. Behlülî Mahî. Şeyx Adî û Şaxweşîn. Zerdeştê kal, Şêx Adî, Şaxweşîn, Behlûlê Mahî. Ez dixwazim pirs bigwerînim mamoste. Belê, pir baş e. Hevalê rêzan divê ez vê pirsê naxwazim bibersivînim û dixwazim pirsekî nû bibînim. Ji bo vê em 5000 te 5000 puanên te ji te digirin û pirsa te tê. Bila pirsa me bê. Derbarê tibbê de ansiklopedya bi navê El Hawî amade kiriye. Bandora wî li ser zanîst û tibbê gelek çêbûye. Ev zanyarê ku di sala heysid û pêncî û çaran de li Îranê hatiye dinê kî ye? A. Meymunî B. Ömer Hayyam C. El Razi D. İbn Haldun. Ömer Hayyam neyine ez ev baş dizanim. Te pirs fêm kir? Belê. Tamam. İbn Haldun jinîne. Ez wek düz mantık biçim ez bêjim A. Meymunî. Ji bo bersiva Ayê te gwerî. Erî. Rêzan divê A. Meymunî. Gelo rast e an na? Te ji bo acele kir. Dema te heye ji xwe tu dikarî çi qas dikarî ser şirûve bikî dikarî bikî. Remziye, tu biyayî te çi bigote? Yani İbni Haldun bu tamam usta. Te İbn Haldun bigote. Belê. Halî te çi bigote mesela? Pirs ba. Yani ji mal jî İbn Haldun nestir dat ji ber Ömer Hayyam zêde bi helbestan da derket bû pêş. Yani ne bawerim. İbn Haldun bi tibbê mijûl bûye gelo? Ne nizanim. Yani El Razi jî min nebîstiye. Ji ber wî dibe ku El Razi jî. Kabla bersiva me rast bê heval no ji kerema xwe re bersiva rast dest nîşan bikin. El Razi. Tu navbera her du kada wî. Te ji xwe İbn Haldun û Ömer Hayyam jê derxist bû. Belê. Meymunî. Wisa Yani helbet dibe ku navekî wisa hebe ez nabêjim ew lê bi rastî jî te hinekî dîsa bifikiriyay başlı bu. te ji xwe bi xwe bersiva xwe de ji got yani ez ê Düz bi mantıqa düz ez ê biçim lê ev jî tê çûwa tê tu zû tevgeriyay ez bawerim tu biçekî bifikiriyay te bersiva rast bida Belê. dibe normal e kan binêrin rewşa puwana yani mixabin êdî tenê Elî dikare sedî sed bilîze lê nehewce bilîze jî ji xwe 45000 puan girtiye Remziye 34000 puan girtiye rêzan jî dîsa 34000 puanan da ye Elî îro bû yekemîn em çepkekî xirtiş bo Elî lê didin em te pîroz dikin ji dir û can te Sağ ol pîroz gelek dikin. spas. Çawa rêzan Pir baş çawa ez dibînî? pir xweşîm bûm û xweş e yani ez berdewamiya wî bername jî dixwazim em hem li vir kelecan dibin hem jî tiştekî nû hîn dibin
Yani Armanca me li vir yekemîn derketin nebû. Hem pêşxistina Kurdî bû hem jî şîroveyan Pirsan bû. Vî alî da jî pirs gelek xweş hatiye amade kirin û ji vê alî da ez dixwazim kî dixwaze bila beşdarî bibe ne ji bo yekemîn an jî xelatê ji bo Kurdî û ji bo pêşeroj her dem bi Kurdî û bernameyek wisa têr û tîje bibe. Ji bo wî jî hem ji bo ekîba we hem jî ji we pîroz dikim. Em jî gelek spas dikin. Bi rastî ez bi taybetî gelek memnûn bûm ku me te nas kir. Hem zanîstiya wê hem şexsiyeta wê bi rastî jî li gorî min tu mirovekî mînakî ez jî hêvî dikim temaşewanên me jî temaşewanên me yên ciwan û zarok jî te ji xwe re mînak bigirin û wek te zane bibin. Ez te pîroz dikim. Mamoste. Herî dawî ez ew bibêjim ew gotine Osman Sabrî heye dibêje xwendin xwendin xwendin. Em ê her dem bixwînin. Lê Kurdî. Em jî tevlî fikrê te dibin. Em jî bi temaşewanan re bi te re dibêjin em ê her tim bixwînin. Remziye xan. Puanekî pir xweş vegirt. Te ji rêzan jî 34,000 Yani ne puanekî ji rêzê ye lê mixabin têra yekemîn bûnê nekir. Tu çi difikrî? Yani bername xweş bû. Ez jî dibêjim bila bi pirî jî jin bila xwe tevî vê bernama bikin bên yanî vê tema ew jî bibînin. Bername bi we jî hîn xweş dibe. Spas dikim ji bo bername wisa we çêkiriye mala we ava. Mala te jî ava te rengekî pir cuda û pir xweşik da bernamê. Ez gelek spas dikim ji te. Û te puanekî pir xweş jî stand ez te re Spas bêjim. mamoste. Rastî jî te pir xweş stand ez te pîroz dikim. Spas mamoste. Alî? Ferm bi rastî evalê Tu me bûyî yekemîn. erê evalê me gelek jî hatî bû. Di etaba dawî da hinek direng man alî pêlêkirine Etaba de. dawî da te xwe zef şidand. Yani te nehîşt ku remziyeyê belengaz, rêzanê belengaz pêlê bûtona bikin yani. Bernameyekî pir xweş bû. Onu bi rastî hemû evalê ku kedaman divê bername de ye ji gelek em wan re spas dikin. Kedîka pîroz e ji bo zimanê Kurdî jî. Yani em berdewamiya van bernameyê ve dixwazin. Hêvî darim hûn di pêş de baştir û xurtir vê bernamê bimeşîn. Serkeftin dixwazin. Belê em jî gelek spas dikin. Bi rastî jî te pêşbirkeke pir xurt li dar xist. Temaşewanên me jî dîtin ji xwe. Em te pîroz dikin lê karê me bi te naqede. Em ê ji bo yekemînbûna mehê jî em ê bi te re lîstikekî li dar bixin. Belê hevalên me ji xwe me berê jî temaşewanan re parve kiribû. Yê ku di hefteyê de dibe yekemîn ji me xelatekî wek tûreke çandî ji me distîne. Ji xwe te wê xelatê ji me girt. û hevalêndinê jî em vala naşînin malê xwe. Em ê pirtûk diyariyê we bikin. Ji bo wî jî ez gelek spas dikim. Em hêvî dikin di bernameyên din de em ê bi avayekî xweşiktir dîsa em ê hevdû bibînin. Gelek spas dikin ji bo tevlêbûn we reng da bername me. Spas xweş. Temaşewanên hêja me dîsa dawiya bernamekî xwe anî. Heya hefteyekî din bimînin di xweşiyê de.